Îro bîner necar raporeke me ya taybet heye, ew jî li ser kesayeta Îbrahîm Ehmed e. Çima em îro qala wî dikin? Ji ber ku wekî îro di sala 2000î de koça dawî kiriye. Îbrahîm Ehmed kî ye? Çi rol di dîroka Kurdan de lîstiye? Em niha ji wer qal bikin. Ew sekreterê pêşî yê PDK'ê ye. Yanî piştî ku PDK'ê hate damezrandin û piştî Mele Mistefa Barzanî, Îbrahîm Ehmed bûye sekreterê giştî yê PDK'ê, roleke mezin di nava Kurdan de lîstiye, bi taybet di warê nêzîkkirina nêrînên Kurdan û her wekî yekkirina wan û helwestên wan. Di vê çarçoveyê de Bîner Neca îro ji ber ku salvegera wî ya koça dawî ya 25an e me raporek di derheqê wî de amade kiriye, her wekî dîmenekî wî yên kem jî îro hate belavkirin di nava vê raporê de cihê xwe digire. Îbrahîm Ehmed ew bavê Hêro Xan e ango hevjîna Mam Celal Talebanî. Piştî ku nakokî çêdibin ji PDK'ê bi dûr dikeve diçe û YNK'ê, Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan êdî ava dikin û bi wê re xebata xwe ya ji bo netewa Kurd didomîne. Ewî tim bang li yekîtiyê dikir. Tim hişyarî dida Kurdan ku haya we ji we hebe. Gotinek wî heye dibêje, Dijminên me bi yek çavî li me dinerin. Yanî çawa li başûr dinerin, bi vî rengî li bakur dinerin, bi vî rengî li rojava dinerin, bi vî rengî li bakur dinerin. Her wekî gotiye ku bostek pêşketineke Kurdan ji bo hemû Kurdan dibînin. Ji bo vê yekê ditirsin. Lê çima em vê yekê nizanin? Di vê raporê de em bêhtir Îbrahîm Ehmed bi bîr bînin û nas bikin. Pîrozbayekî germ li hemû gelî Kurdistan ekem, hemû danîştwanî Kurdistan, hemû birayan bi Kurd û bi Ereb û Turk û Asûrî û Kildanî û Turkman û hemû kemayetiyekî ke wekû bira li Kurdistana jiyawin û ejîn. Kesayeta netewê ya Kurd Îbrahîm Ehmed îro 8 Nîsanê 25 salên xwe yên koça dawî derbas dike. Nivîskar û rewşenbîrê Kurd di dîroka tekoşîna Kurdan de xwedî mîrateyek kevn a siyasî û wêjeyî ye. Herî zêde bo yekîtiya Kurdan xebat kiriye heta dawiyê jiyana xwe jî domandiye. Îbrahîm Ehmed digot, Dijminên me bi yek çavî li me û welatê me temaşe dikin. Bi hostek pêşkeftina me di qezenca hemû gelê me de dibînin û ditirsin ku ev pêşketin berfireh bibe. Çima em vê yekê nizanin? Awatexwazim ke ew sedey taze û sedey tazeye her li seretawa Gorankariyek tiya bibê. Di şeşê Adara sala 1914 de di nava malbatekî naskirî ya bajarê Silêmanî de ji dayik dibe. Piştî ku li Ewropayê Kongreya Netewiya Kurdistanê KNK hate avakirin, Îbrahîm Ehmed dibe endamê KNK'ê. Piştre ji bo serokatiya KNK tê pêşniyarkirin lê ji ber rewşa xwe ya tenduristî dibêje ew serokatiya KNK nake. Hîn di temenê 18 saliya xwe de dest bi karê rojnamevaniyê dike, nivîsên wî di rojnameya Jiyan de tên weşandin. Di navbera salên 1939, 1949 an de li gel Elaeddîn Secadî kovara Gelawêj derdixin. Her wiha ew xwediyê rojnameya Kurdistan bû, rêvebertiya rojnameyê dikir. Piştre heya demekî kovarek bi navê Rizgar jî çap dike. Ew damezrîner û berpirsê şaxa Komeleya Jiyanaweyê Kurdistan a Başûrê Kurdistanê ye. Piştî rûxandina Komara Kurdistan li sala 1947 an Îbrahîm Ehmed û şaxa JÎKAF biryar didin tevlî Partiya Demokrat a Kurdistanê bibin. Piştî Mele Mustafa Barzanî ji Kurdistanê diçe Rûsyayê sala 1951 an erkê serokatiya PDK'ê digire ser milê xwe. Di kongreya duyemîn a PDK'ê ya sala 1953 an de bi piraniya dengan wek sekreterê giştî yê PDK'ê tê hilbijartin, heya sala 1961 an vê erkê bi rê ve dibe. Bi destpêkirina şoreşa Îlonê re berê xwe dide çiya û di warê siyasî de şoreşê bi rê ve dibe, bandorekî wî ya zêde di nava şoreşê de hebû. Piştî şoreşa sala 1975 an diçe Ewropayê, piraniya jiyana xwe li paytexta Brîtanya Londonê derbas dike. Di sala 1994 an de Îbrahîm Ehmed, biriya Mihemed Emîn Pêncewînî li gel mamoste Mihemed Resûl li kampa Beka ya Lubnanê bi Rêber Abdullah Ocalan re hevdîtinê dikin. Îbrahîm Ehmed digot, Qet hikûmetên Îran, Tirkiye, Iraq û Sûriyê nabin dostê Kurdan. نەک هەر لە لایەن ئێمەوە لە خەباتمانا گۆڕانکاری بکەین. لەلایەن ئەو وڵاتانەشەوە. Di êvara heştê Nîsana sala du hezaran de di temenê xwe yê 86 salî de li paytexta Brîtanya Londonê wefat dike. Cenazeyê wî li goristana Selîm Beg a li Silêmanê dispêrin axê.